Hevserokê PYD'ê Salah Mislim li ser tehdîdên Tirkiyê li hemberî hilbijartinên şaredariyan li Rojavayê Kurdistanê got armanca wan ji hilbijartinan ew e ku xizmetên zêdetir ji xelkê re pêşkêş bikin û mafê kesekî tune ye dibêje ku destê xwe bixe nava hilbijartinan. Li ser daxuyaniya Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka ku gotibû Mercên guncaw ji bo wan hilbijartinan tune ne, Salih Mislim dibêje, ew daxuyanî ji bo xatirê Tirkiyê hatiye dayîn, ji bo ku Tirkiyê ji ber ku bi rojane dibêje ku Amerîka li pişt hilbijartinan e. Salih Mislim got, ew daxuyaniyeke dîplomatîk bû ji bo ku Tirkiye bêhtir tund nebe. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka ew gotin kirin. Di axaftina xwe de ku ji bo medyayê nêzîkî partiya xwe got, ji bo ku hilbijartin neyên kirin dibêje çi ji destê Tirkiyê were wê bike lê li gor gotina Salih Mislim çi dibe bila bibe wê hilbijartin çê bibin. Serokê Partiya CHP'ê Ozgur Özel wê li zindana Edirne serdana Hevserokê berê yê HDP'ê Selahaddîn Demirtaş bike. Di derbarê dema serdanê de heta niha tu zanyarî tune ne. Ev bêhtirî heft sal in ku Demirtaş ji ber doza Kobanê girtiye. Roja 16 Gulana 2024 de jî ji ber doza Kobanê Demirtaş bi 42 salan zindan hatibû cezakirin. Ji bilî Demirtaş hevseroka berê ya HDP'ê Fîgen Yüksekdağ û 22 siyasetmedarên din yên HDP'ê hatine cezakirin. Serokê berê yê CHP'ê Kemal Kılıçdaroğlu jî çend rojan Berê li zindana Edirne serdana Demirtaş û hevserokê berê yê Şaredariya Amedê Selcuk Mizrakli jî kiribû. Van rojan temaşevanên hêja rojeva Tirkiyê û hilbijartinên şaredariyên Rojavayê Kurdistanê ye ji Serokkomarê wî welatî bigirin Recep Tayyip Erdogan heta bi berpirsên din yên partî û hikûmetê medyaya Tirkiyê dev ji her tiştî berdaye bi pey hilbijartinên şaredariyan ketiye ku wê roja 11 meha vê mehê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser çêbibin. Recep Tayyip Erdogan di dema merasîma danasîna helîkopterên agir vemrandinê de Got, gotin anî ser Rojavayê Kurdistanê, got ew qebûl nakin hilbijartin bêne kirin. Serokê Tirkiyê dibêje, ew li ser sînorê xwe yê li Başûr, li Bakurê Sûriyê, li Iraqê bi tu awahî rê nadin ku rêkxistineke cudaxwaz bi gotina wî terorîstanekê ava bike. Rêveberiya Xweser biryar daye 11 vê mehê meha Hezêranê hilbijartinên şaredariyan çêbibin. Tirkiye jî dibêje ew bi tu awahî rê nadin ku hilbijartin çêbibin. Li gor gotina Tirkiye, li gor ku îdia dike, dibêje eger ev hilbijartin çêbibin wê rê li ber wê yekê were vekirin ku rêveberiya xweser rewatiya xwe, şer'iyeta xwe bistîne. Herêma Tedbîqata Serbazî Efes 2024 e li Îzmîra Tirkiyê. Hejmarek helîkopterên agirvemirandinê pêşandanê dikin. Serokkomarê Tirkiye di vê rêwresmê de ku êvara roja pêncşemê bi rê ve çû, careke din bo êrîşa serbazî gef li Rojavayê Kurdistanê xwar ku eger plana xwe bo hilbijartina şaredariyan pêş bixin. Hiçbir ülke hedef. Terör örgütünün halk oylaması bahanesi. Em bi hinceta dengdana gel, çalakiyên hedefgirtina yekparçeyiya welatê me û ya Sûriyê ji nêzîk ve dişopînin. Me pêştir jî polîtîkaya xwe ya derbara vê mijarê de bi awayekî zelal eşkere kir. Tirkiye li tenişt sînorên xwe yên başûr, li bakurê Sûriyê û Iraqê bi ti awayî rê nade ku rêxistina dabeşker terorîstanekê ava bike. Rêveberiya Xweser biryar daye 11 Hezîrana îsal hilbijartina şaredariyan li nav sînorê xwe bike. Tirkiye vê wek pêngaveke ber bi avakirineke serbixwe ya Kurdan li aliyê din yê sînorê xwe dibîne. Lê Rêveberiya Xweser tohmetên Tirkiyeyê red dike û dibêje, Di hilbijartinên şaredariyê de mîsogeriyê li yekrêziya Sûriyeyê dikin. Tirkiye bi siyaseta xwe kar li ser parçekirina Sûriyê dike. Rêveberî Tirkiye tohmetbar dike ku siyaseta tirkkirinê li Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî cîbicî dike. Encûmena Sûriyeya Demokratîk piştî şerê navxwe yê Sûriyê beşekî Rojavayê Kurdistan û Sûriyê bi rê ve dibe. Ev yekemîn hilbijartin e ku ji alî encûmenê ve dê li vê herêmê bê kirin. Wezareta Derve ya Amerîkayê derbarê mijarê de bo tora medyayî ya Rûdawê axivî. Her hilbijartinek ku li Sûriyê bibe divê hilbijartineke azad, dadperwerane û şefaf û giştî be. Her li gorî birgeya 2254 ya Encûmena Asayîşê Netewên Yekbûyî. Em bawer in ku ew merc ji bo hilbijartinên bi vî rengî li Bakur Rojhilatê Sûriyê nîne. Her wiha me ew peyam ji bo hejmareke kesayet li Bakur Rojhilatê Sûriyê gihandiye. Yekîneyên Parastina Gel YPG stûna pişta Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD'ê pêk tîne ku hevpeymana serekî ya Amerîkayê ye di şerê dijî DAIŞ'ê de. Piştgiriya Amerîkayê bo hêzên HSD'ê Enqereyê aciz kiriye û heta niha jî wek sedema serekî ya karvedanên di peywendiyan de maye. Tirkiye ji sala 2016 an ve sê operasyonên serbazî li Rojavayê Kurdistanê kirine û navçeyên Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî jî dagîr kirine.